di gelek welatan da gelek bajaran da jî piskirêkek heye piskirêka kar heye piskirêka bêkariyê heye em bêjin lê ji bo piskirêka bêkariyê çareser bibe hûn zanin ku saziyeka me heye li Tirkiyeyê saziya îşkurê heye li Diyarbekir, Mêrdînê, Edenê, İstanbul, Ankara bajarê me xebatê xwe dike lê îşkurek heye li Batmanê îşkura Batmanê xebatên gelekî xweş dike em berê xwe bidin wê de bêka herî dawê rewşa wan çawa ye çend heb kesan xistine kar niha kesên ku serî li îşkurê dixin bêka profîla wan çawa ye em ê hîn bibin Mehmet Şîrin Aslan li gel min e Mehmet Şîrin sibat te bixêr be ji mêvanê te re jî îşkur malûm e saziyeka gelekî girîng e Mehmet Şîrin yani hem duwarê bêkariyê de kesên ku karê wan tune serî li vê saziyê dixin li Batmanê çawa ye serî lêdan çawa ye kesên ku serî lê dixin çawa ye encam çawa ye xebatên îşkurê çi ne gelo بلکه که حسین جباتمان صباح وجب خیر به ویگا ام ایشکورا باتمانه نه ایشکورا باتمانه خباته خو بردوام که جبونا گلی باتمانه جبونا جنی باتمانه جبونا جوانه باتمانه خباته خو بردوام که ویگا جلبام میوانه می ایشکور مدوری بسیم اویز هیا بسیم اویز و بحثا روشا باتمانه که چه گلی مرد که چه خدمت که بله اون بخیراتن سر چعوا و نهاتن از بنی اونه چه بیجن جبونا باتمانه و خباته و چیه و چی کریه اون کارن بیجن زانی ای سال اجی سری سبا گلی ما بخیر دکم خوش دکم ای سال سفربریه جیکرین بو سال حفظیه بن himaye serkomar ma vi proje haneke çekirin Batmanêjî gelê Batmanêjî em gerek ji bo karan ji bo gencan ji bo pîrekan jinan me xebat kir me projeya çêkir ana Batmanê de gerek yatırımcıya me hene nêzê 400-500 yatırımcıya nû hatine û yatırımê xwe kirine em jî buwana re ji bo bêkaran ji bo bêîş êku bêkar û bêîş ji bo genca em bi hev û dûre xebat dikin 41,000 insanê me ana ji xebatê me îstîfade kirine ji vana 11,000 me ketine êku ketine îş êku ketine projeya êku ketine qursê me vî 11,000 jî 4,500 insanê me kesê me ketine îş yani cî girtine û şwara dişolin vana tabii ji van van xebatê re de em êku muhîm digirin Batmanê re me em ji proje xwe re dibin îstihdamda güç birliği me çêkir 12 heb qurum û kuruluşê me bûne ortağê me û me buwana re em tev seferber bûn valiyê xwe re bi zanengahê me re bi ticaret odasiyê me re me bi hev û dûre me xebat kir û elhamdülillah xebatkirina me baş derket nêzê 11,000 insan bi xizmetê me re îstifade kir. بله müdürüm çawa yani proje ve çine çetkin jbona engelliya jbona jina jbona civana un çetkin karın bahs kınene ki tabii mücadele bekari hakikaten mücadele ki giringe o mukaddese em dixwazin ku êku bêkarın şpîreka jina ji genca em wana texne pêş ji bo wana jî mesela nêzê 1600 jin îstîfade kirine qursê me nêzê 3500 gencê me ciwanê me îstîfade kirine ji qursê me ji projê me êku mesela maaşê bêîştî distîne 2300 insanê me kesê me maaşê wî distînî
Em mesela Türkiye'de me projeyi ki evvel çekir, yekomin çekir. Ev jî ji bo nexweşê kanser me proje jwana çekir û ev nexweşî ha bûyî proje me zindî bûn. Ve hakikaten jî pir jwan re xweş çêbû. Me xastexanê me û eğitime me, milli eğitime me hevû dûre hereket kir. 15 kesê me pîrekê nexweş ketine vî projeyê û delal wî projeyê xilas kirin. Ji xeynî vîya jî genç û pîrekê me re em girişimcilik em dibêjin. Eğitimî yani sermayî ji bo ku ji xwe re îş çêkin û karek bikin wê sermaye em ê bidine mesela engelliya kesê ku mahzûrin em ê heya 50,000 sermaye em didine wan û ew jî ji xwe re îşê xwe çê dikin. Ji bo pîreka jî hakeza koskeb mesela proje çê em eğitime wan didine wan koskeb jî sermaye dide wan pîrek ji xwe re îşê xwe çê dikin. Nêzê 130 pîrek batmanê de bune xwe îş van projeye de. Benim durum var ki Türkiye'de pişti Ankara'ya en zaf proje Batman'ı çekiliyor. Buna bir ne bejin çe? Beni. Yani nêzê nehsed proje me hene îsal me çêkiriye. Tabii ev ne bir tane me çêkiriye. Bi kurum û kuruluşê xwe re me hareket kiriye û bûyî awayî em mücadele xwe bêkarî çê dikin. Em jûya jî memnûnin. Nêzê van projeye re 44 milyon kaynak çêbû, finans çêbû ji bo Batmanê, ji bo gelê Batmanê û gelê Batmanê hakikaten jî pir memnûnin ji xizmetê me re çünkü Batman pir pêşwer derçê yani pêş de diçe sanayiye wî, organize wî, eğitime wî, kalite wî çiqa diçe zêde dibe. Em tev bi hevû dûre vî mücadeleyê dikin. Sermaye me jî insanê me ye, beşere me ye. Wî sermayeyê ku em bi kalite eğitmiş bikin, wê îşê me jî baş çêbe, wê karê me jî baş çêbe. Gerek em divî mücadele xwe de tev bi hev re hereket bikin. Yani sanayiciyê me, bêkarên me, eğitimê me, kurumê me em tev bi hev re hereket bikin ku em ser vî mesele hanekê de müşkîlatê hanekê de em dagerin. Benim durum yani vega xabatê ve davi çawana mesela vega un çetkin hali hazır. Hali hazır em plan û hedefê xwe sala 2018 çê dikin. Li em li ilçe hatta diçine ilçe xwe gundê xwe em wana tespît dikin. Êku bêîşin, êku bêkarin em jwana tespît dikin. Bi kaymakamê me re, bi belediye başkaniyê me re em wana tespît dikin. Em ê jwana re proje çêkin. Yani ewlî em tespîta wan û hedefê xwe belirlemiş dikin. Dawiyê em îşê xwe û kaynakê xwe projeyê xwe çê dikin. Yani hedefe me sala ku bêt inşallah nêzê 20,000 insan xizmeta îşxurê re îstîfade bikin û cîkirin çêbin. Belê kekê Hesên em îro li Batmanê behsa îstidamê kir, me behsa gelê xwe kir, me behsa engeliyê xwe kir. Îro ji Batmanê em vê dibêjin.